Kadir Stêra nivîsî, Asyaya me. Dilê wê li ser birînên wê bûbû keştî. Li ber wê behrê kirasek ji helbestan lê û reqs dikir. Çav li bendî hatinekê, lê demjimêrê xwe ji çûyîna wê re dixemiland. Li bendî wê bûn, bangî wî dikirin. Wê xwe li wir bigirta, lê ew dera hanê li ku bû? Ew der welatê helbestan bû. Ji xwe wê jî pir ji helbestan hez dikir. Bi navê xwe Asya bû. Dê bida dû dilê xwe û biçûya. Gava berî dabû welatê helbestan li bin wê darê, di wênekî de rastê wê hatibûm. Çend hevalên wê li der û dora wê dikeniya. Min zîq li wêne dinêrî, pora hevala xwe dihûnand. Ez hatim vir, min da dû azadiyê. Ew li wir bû, di tenûrekî de dilê xwe sor dikir, êşên xwe bi avê şil dikir, av, agir, herî. Digot, Ez li vê stargehê me, mîna xwedawendekê ji berî 10,000 salan pekiyam û hatim vir. Êdî ez ê gera xwe bidomînim. Her ku roj derkeve wê berê min li wê be. Ez ê xeyalên xwe li ber tîna rojê raxim. Wê ew min ji xwe re bike zaroka xwe. Asya keça min, tu jineke pir wêrek î. Te çavên xwe girt û tu hatî vir. Xwişîna pelan, dengê çivîkan, çemê ku bêrî dida xwe, ez xwişîna wan pelan, ez dengê wan çivîkan, çemê ku diherike ez im. Erê Asya, rojekê te gotibû, Ez ne aîdî vî zemanê me. Li ber wê behrê tu digeriya, te yê berê xwe bida hêlîna xwe. Hêlîna te bangî te dikir. Ev bi salan e li heqîqeta xwe digerim. Dengê dilê min berê min bide kêjan alî heqîqeta min ew der e. Tu her timî dikeniya. Mirinê jî nikaribû kenê li ser lêva te bikuşta. Hetanî te bi kenê xwe mirin jî fedîkar derxistibû. Te îro ji welatên helbestan bar kiriye. Te pala xwe li welatê stêrkan xweş kir. De lorî lorî şervana min lorî. Di hemêza stêrkan de çavên xwe bigire. Bila stêrk porê te şe bikin. Bila te doş bikin. De razê di xewa ebedî de xewnan bidirû. Ji xewnên xwe zarokan biafirîne. Bila ew zarok tim bikenin, lê bila kenê wan li kenê te bên. Îro tu dûrî axa xwe yî, goristana te di nava wan çiyan de. Tu gelek mêvanan pêşwazî dikî. Kê tê ser gora te dibêje, Ev Asya ye. Li ser gora te gulan diçînin, çivîk tên wan av didin. Tu careke din şîn dibî. Her çûyînek valahiyekî bi xwe re tîne. Te digot, Em bibin hevalên nameyan. Me herekê nameyek ji hev re şandibû. Te êşên xwe, lêgerîna xwe di wê nameyê de çandibû. Gotin em ê li ser lehengên çûyî pirtûkekî biweşînin. Xwe hate li min geriya, nivîsek ji min xwest. Min got, hela wê peyvên min têra qalkirina te bikin? Min da nav aniha tu hatiye vir. Di nava van peyvan de li te digerim. Gelo ez ê te bibînim? De xwe veneşêre, de cardin neçe. Bi destê min bigire. Em bibin du zarok biçin li kolanan mal bi mal li şekrên cejnê bigerin. Kiraseke spî. Şekaleke sor dibiriqe, tena tena em dimeşin. Erê, Asya Kanîreş, cardin nameya te hat, min dît. Hema çivîkek li ber paceya malê, nameyek di nava nikilên wê de. Ez rabim ser xwe û baz dam ber paceyê. Min ji nava nikilên wê nameya te derxist û bi kelecanekê vekir. Ez Asya, li min bibore, ez hinekî dereng hatim, lê encax wext çêbû. Ez qal bikim? Sibehekê em şiyar bûn. Hema min dît ku ewrên reş bi ser me ve hatin. Bûbû xiracira me, em ketibûn nava gengeşiyekê. Hema me dît ji wê ezmanê bombe bariyan. Me li ber xwe da hetanî tu bêjî bes jî. Lê êdî stêrkan bêriya me kiribû. Rê dirêj bû, rêwî pir bûn, yek ji wan rêwiyan jî ew bû, çûbû. Dilê rêyê nehiştibû. Hev nas dikirin, cardin rêya wê didome. Êdî li ser her zinarî navê wê, di her çemî de dilê wê. Pelên daran ew e bêhna wê difurîne. Ev jî çîroka Asya bû, jinika ji Ordiyê. Keserên xwe dabûn aliyekê. Ji bo mirovahiya mezin dabû rê. Erê, gava vê nivîsê dinivîsînim, strana Îlkay Akkaya Ordunun Dereleri lê dide. Stran bi halê xwe didome. Asya dibe perperêk û baskên xwe vedike. Ez li vê odeyê me. Hiş li ser Asya. Erê, gotin wê pirtûkek kolektîf bê nivîsandin. Tu jî nivîsekî binivîse. Wê paşê werger bê kirin û pirtûk bi zimanê almanî bê weşandin. Min dilê xwe da ber birînan û rahişt pênûsê. Min û wê bi xêra helbestan hevnas kiribû. Ew çû koç kir, ez mam, bîranîn man.